Di bin dirûşmeya xurtkirina rola parêzer, parastina pîşeyî û xurtkirina serxwebûna dadweriyê ji bo avakirina civakeke dadperwertir, pêncemîn Konferansa Yekîtiya Parêzeran li Kantona Reqayê hat lidarxistin. Konferans bi axaftina pêşwaziyê dest pê kir. Piştre rewşa siyasî hate piravekirin û peyama Rêber Abdullah Ocalan ya ji bo şêx û rûspiyên eşîran hate xwendin. Di konferansê de raporên xebatên ku di dema borî de hatine kirin, her wiha rapora rêxistinî jî hate pêşkêşkirin. Li gel wê, sinivîzyoneke derbarê çalakiyên du salên borî de hate nîşandan. Piştre derî ji bo nîqaşan hate vekirin û beşdaran nêrîn û pêşniyaran ji bo pêşxistina xebata yekîtiyê anîn ziman. Konferans bi hilbijartina pênc endamên Desteya Serokatiyê û nûnera Ofîsa Jinan bi dawî bû.